Merhaba Vanno, ez Meryem. Ez Mirza. Eme îro lîstekekê bilêzin ji bawiya hinek kûpên me û gelek kartên me hene. Çar reng kûpên me hene. Zer, kesk, şîn û sor. Kûpên me wiha ye. Her hêlek wê bi şiklekî ye. Li ser kartan şiklên cuda cuda hene. Yekî kartekî bikişîne, li stîkvanê jî bi kûpan wî şiklî çêbike. Kî zû çêbike, ew qezenç dike. Mîna gulo ye. Mîneka me gulo ye. Ew lîstika wiha tê lîstin. Heta Ew yê dibin, emanet xwe